دم باش گهدارین هیجا جهولێرە پایتەخت ئەز ڕۆناک قەواس دگەلوادەمە di podkasta Tûrikê Pîrikê. Ev podcast ji nav projeyên dengên jinên yê bê sînor e bi destpêşxeriya rêxistina alîkariyên mirovî û rojnamevanî aj bi piştgiriya Wezareta Kar û Barên Ewropa û Ferensayê. Ev xeleka me ya yekemîn e ji podkasta Tûrikê Pîrikê. Di vê xelekê de em ê Tûrkê xwe vekin û cil û bergên Kurdî jê derxin û behsê bikin. Gelê Kurd her dem bi çand û zimanê xwe bi kultûra xwe ya zengîn cihê xwe di nav neteweyên cîhanê de girtiye. Rast e, cil û berg yek ji pêwîstiyê jiyanê ne, lê yê Kurdî ne tenê ji bo pêwîstiyê yan xemlekê ye, belkû ew rûmet û nasname û dîroka hezarên salan e. Ji ber ku Kurdistan dewlemend e, bi çiya û dar û deşt û ava xwe cil û bergên wê jî hinek ji pêwîstiyên deverê hatine çêkirin û hinek jî ji dîroka kevin hatine ku em ê di xeleka xwe de behsê bikin. Navê podkasta me jî ji rola jina Kurd di parastina vê dîroka zengîn hatiye ku her dem jin yan dayîk kesê ku ala welat û civaka xwe hilgirtiye û fidakar û dilsoz û sozdara nasnameya welatê xwe ye. Li cem Kurda dirûşmeke standard jî heye, dibêjin jin, jiyan, azadî, jin, jiyan e. Em Kurd hemû şanaziyê bi cilên xwe dikin. Carekê jî kesekî ne Kurd bû ji min re got hûn Kurd gelek ji cilên xwe hez dikin heta ku we rojek jî terxan kiriye ji bo cilên Kurdî. Ez bînim bîra we jî roja 10 Adarê rojên cilê Kurdî ne. Di vê rojê de hemû cilên xwe yên Kurdî li ber dikin û wê rojê pîroz dikin. Ji bo ku wateyên cil û bergên Kurdî nas bikin, bi me re bimînin û beşdariyê di gera me ya xweş de bikin. Destpêkê em ê behsa cil û bergên yên Rojavayê Kurdistanê bikin. Min dixwast di hemû beşên Kurdistanê bêjim lê ji ber dema podkasta me ya kin ez nikarim hemû wan bêjim lê em ê behsa Rojava bikin, Başûr bikin, beşekî Başûr bikin, beşekî Rojhilat bikin. Destpêkê em ê ji Rojava de dest pê bikin ku Rojava ji sê herêma sereke pêk tê, ew jî Efrîn, Kobanî, Cizîr ku her yek bi cil û bergên xwe tê naskirin. Her wiha em ê girêdana wan bi serxetê re jî bikin ku serxet Bakurê Kurdistanê ye û binxet jî Rojavayê Kurdistanê ye. Destpêkê em ê ji devera Efrînê de dest pê bikin. Efrîn bi çiya û rûbar û zeytûnên xwe tê naskirin û her jê re dibêjin jî devera çiyayê Kurmênc. Helbet cil û bergên wê jî Efrînê bi xelkê dide nasîn. Cilên Efrînê pêk tê ji kirasê kurmancî ku bi çirtik e, hingulk. Ew hingulk çi ye? Parçeyek caw e didin ser fîstanê xwe ku di navê de tê girêdan û dirêjiya wê heta çongê tê û dora wê jî çirtik tê. Şaşiya merik ew jî destmala ku didin serê xwe. Her wiha fîler heye. Ew sol in ku bi rengê sor re dikirine pê lê niha ev solane tune ne. Tenê ez carne dibînim di komên me yên Kurdî de tên bikaranîn ku di Newrozê de di şahiyan de beşdariya dikin. Her wiha kofî heye, komê merceşî heye. Girêdana wan jî li ser ya merceşiyan vedar e. Me got girêdana ya binxet û serxetê em ê bi hev de bikin. Girêdana ya Efrînê bi ser ya merceşiya vedar e. Ev yê Efrînê bû. Em ê ana berê xwe bidin Kobanî. Kobanî bi cil û bergên xwe tê naskirin ku eger tu jineke ji dûr ve binêrî tî zanbî ev ji Kobanî. Cilên wan pêk tê kiras û xeftan, suxme ku ew jî wek hêlek tê, bervanek. Bervanek çi ye? Ew jî parçeyek cawê reş e di navê de tê girêdan û dirêjiya wê heya jêr tê. Wek hingulkê Efrînî ye lê ê Efrînî kintir tê, ê Kobanî dirêj e. Şeir. Şeir ew jî parçeyek cawê mezin e, çargoşe tê. Li her goşeyekî wê jî rêşek pêva ye. Şeir li dora serî tê girêdan û rêşê wê jî bi ser ve tê. Her wiha straneke gelek navdar heye dibêje Kobanî di koka gir de heyrana rêşê şeirê têne bi ser çavên kil de. Ev stran ji wir hatiye. Her wiha îçqor heye. Îçqor ku ew jî ku hemû lîrene û li ser şeirê ve tê danîn
کوفی هەیە ئەوجی وەک شعرێ لێژێ مەسترتێ شاڵە کەسراوانی هەیە تاج ئەڤ بەری شعر û کوفی هاتبوو یعنی berê tac bû pişra hate guhertin bû kofî pişra bû şer li gor zemanekî hate guhertin. Qemçik melût hebû, rişme, pîlek, kumê hemîdî. Girêdana Kobanî jî bi seriya orfê de dare ya devera reha orfa wan de re vedare. Dema jina Kobanî dinêrî wiha mezinbûnek, pozbilindiyek, rêz û ihtirâmek tê de heye. Mirov dizane ku ev jin, ev kes ji çîrokeke kevn hatiye. Meles heye, parçak spî ye dibin şerê de tê girêdan. Navê wê girêdaniyê jê re dibêjin erebkî. Her wiha biskên xwe jî di bera derdixin. Ez ji we re tiştekî jî bêjim, berê eger kesekî di şahiyekê de yan li cihekî dixwaz bizanin bêka ev keçê zewac kirî yan hevsergerî kiriye, eger jinekê meles dibin şe'ra xwe de girê dabe wate ku zewac kiriye, hevsergirî kiriye. Eger meles girê nedabe û porê xwe dibin de derxistibe wate ku hîn keç e. Ev yê Kobanî bû. Em ê ana behsa cizîreyê bikin. Cil û bergên devera cizîrê em dikarin bêjin ji Çil-axa heta Serê Kaniyê û Hesekê yek form e. Ji ber ku li Cizîra Rojavayê Kurdistanê beriya 4000 salan hukmê mîtaniyan bû. Mîtanî kî ne? Ku ew bixwe eslê Hind û Aryan in ku devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê hukm dikirin heta Serê Kaniyê wan Serê Kanî ku berê jê re digotin Waşûkanî li wê derê hukmê wan bû. Dilên yê devera cizîrê jî ji wan hatine ji sembolên wan hatine. Dema ku cilê û bergên jina Kurd ya Cizîra Rojavayê Kurdistanê dinêrî hemû nîşanên mîtaniyan in. Ew jî kevok e. Kevok sembola dewleta mîtaniyan bû. Cilên jina cizîrê jî wekî kevokê ne. Kirasê wê bi ûçik ew ûçikê wê wek baskê yê kevokê ne. Her wiha şohî heye wek kemberek zirav e rengûreng e navê de tê girêdan û gulik jî pêvan e. Pêşmalk heye, dorhenîk, hebriyê serî, xeftan. Di Kurdî de heta niha jî ji xeftan re dibêjin mîtan. Dibêjin mîtanê xwelxwek e. Ev gotin heta niha jî tê bikaranîn. Her wiha di gelek helbest û stranên Kurdî de jî jinê re dibêjin kevokê. Stranek heye dibêje ez kevokim lêlê lêlê. Ev jî wateya ku kevok sembola mîtaniyan bû cil û bergên jina cizîrê jî ji wir hatine. Her wiha min gelek caran dîtiye dema jina cizîrê bana keça xwe dike dibê kevoka min were. Kevokê divê kevokê were banê dike bi vî navê ev jî wateya wê ye. Her wiha dêrîk ku piraniya wan koçer in cil û bergên wan jî cêwaz in ku pêk tê ji xeftanê sîm, ketanê 8 mîtro, gulale, şapikê xizik ku li serê wan e. Girêdana wan û Cizîra Botan wek heftê. Ev yê Rojavayê Kurdistanê giştî bû bi her sê herêmê wê. Me got ji ber dema me yekin em nikarin hemû deverên Kurdistanê bînin ziman. Lê em ê behsa li Başûrê Kurdistanê em ê berê xwe pêdinê ku li wê derê em ê behsa Silêmaniyê bikin. Helbet Hewlêr jî bi cil û bergên xwe navdar e, Duhok hemû bajarên Kurdistanê her yek taybetmendiyeke xwe heye. Lê em nikarîbûn em ê behsa Silêmanî bikin. Silêmanî cil û bergên Silêmanî gelek parça li ser hev xwe dikin. Her wiha gelek zîncir û lêre û morîk bi xwe ve dikin. Lê gelek ciwan in. Ew jî pêk tê ji ewilkiras û jêrkiras. Ewilkiras li cema Rojava jê re dibêjin deling yan şelwer. Jêrkiras jî ew jî ku dibin kiras de li xwe dikin. Kiras xwe dikin ser de hêlek pişra kewe. Kewe ew jî li cema Rojava jê re dibê xeftan li Başûrê Kurdistanê jê re dibêjin kewe. Kewe berê dema ku li aliyê Silêmanî ku didirûtin loke dikirînê ji bo ku li zivistanê germ bibin. Lê niha wisa nakin niha ev tişt nemaye. Serûkilaw heye. Serûkilaw kum e û desmal û jêrçene. Jêrçene ew
زنجيرا كل همو ليرا بيفانا بن چنگيرا درباس بكم وايا او جير دبيجن جير چنه مگو دستمال او جی پارچه که مترونی وقته سه گوشه لپاشیا کلاو کن و چد کرن سر ملی خوا هیلو میخک چیه؟ کو گلبنده که جمیخک چه کریه؟ اف لهمو دورن باشوری کردستان هاتیه بکار آنین خلک سلیمانی زیده تر جبو چک کار آنیه دما کو کچین خوا ددانا میر دکرنا استیه وان میخک او قرنفله کو جرد بيجن بعربي قرنفل هروها لو زنجير هيا أو جي قلبندك بري كفندا جنين سليماني الجملا تشتكرن آيات القرآن تشتكرن جبو باراستني جبوكو أو كاغز كفن نبي ذكرنا هندر لو زنجير وذكرنا استيخوا هروها أف يعني أف لو زنجير لروجهلات كردستاني جهاتيا بكارها آنين هروها السليماني كلوانا هيا او جی پارچاک جاوی هبریا او جی چت کرنا سر ملی خوا او یه سلیمانی بو که مگو لباشور کردستانی لروجهلات جی آلی مو کریان وان او جی جلو برگین وان بکته جبن کراس و شلور کراس تور او جی جاوی کد کنا چت کنا سر ملی خوا کمر وان جاوا و پانترته جی مین دن اف بو جلين قشتي كو امكاري وما بحسي بكن لي جبوتش جلو برجن جنا كرد رنجينن قلقلينا او جي جسرشت وخزا وقلو وبهار وآب ودارن ولاتاتنا كردستان في تشتي نافدارة بخوازايا خوا نافدارة اف يه جنيبون يه زلام جلو برجن زلام لهمو دوران نيزيكي هفن لي ام دكارن بكن دبش جلو برگن دورا چیایی جلو برگن یه دورن دشته جلو برگن دورن چیایی پیکته جشالو شاپک کمو کروزی شوتک او جل نوقات گریدان لی چما دریجه او شوتک چما 8 متروه چما 12 مترونه او جی جبرکو پیتیویاوی بره پیهبو دما کو پشتا تا گریدای با دبرچی نابی هر دم شدیای و بانرژی جبرکو ولاتن کردا همو چیا و نوال بون تفگرتی تا زیده بو جبرکو جبو کو زوب برچی نبن چت کرن نوقا خوا گرید دان یان جی جارنا دبکو نیچیرک دیتا با او شوتکی خوا داری دا گرید دا خوا برد دا جیر جبو نیچیره یان جی بکفرکی گرید دا خوا برد دا شکفته هر وها وی شوتکی به 4 گریان یان 4 لفیان پیشی دا گریدن او جیش چه هاتیه؟ جو اولا زردشتی هاتیه ام دزانن کو اولا سرکه یا کردا بره اولا زردشتی بو اف جی او 4 لفیانا و تایاوه کو خوده دست 4 آلیان دا بپاریزه و شو تک چما جاوی گلگلیه یه وکی جنایه او جو تایاوه کو جن جه ریزه و پشت و پال پشت زلامه اویه دورین چیایی بود. ین دشته کپکته جترپیه هزار کراسه اوچک یه هزار کمو کروزی کو 4 گلی پیوانه قطک و سر قطک و سر پشتش دیایه لدشته جبر کل روش بهتر بو دما کو جلین مروف سپی بن تیشکا روژه برو واجد به جبروی جلین وان سپی بون بهتر هر وها جلين سبيجي نيشانا فرشتين يا ملائكتانا وچكي ويجي نيشانا فرشتين يا باسك گلين ويجي او جي 4 گليبون او جي نيشانين زردشتينه کو 4 تشتن او جي آف با آگر آخ يعني اف تشتان اف هر 4 تشت جكردان قط ندبون لي اف جلانا وان دابونا نها نمانا اف جلانا الكردابون حتى صالين 1925 1930 الخوا دكرن لين ها نمانا لي از جارنا دبينم دكليبين مي روجاوا دا هنا كان كارتينن لين نا قالكي كيم تب كارانين وان دابونا اف جلانا بشتي اف تشت همو مشروف قوت وشروف فكر ام دكارن بيجن كجلو برگين كردي پيوانديا وي بخوزا و اول و نتاوا
وگلک نیشانین دنیی جدا جدا هیا. هر وها گلک وان دابونه او جیج سدمین جواز یک جه کاریگریا ولاتین پیشکفتی لسر دورین کردی هر وها زور و زحمتی و بندستیا ولاتین کردا که رژیمین وک رژیما بعث هر تم دخواست نتویا کرد تو نبکه دریا قدخه کرنا کلتور و زمان کردی هشت بشک جه وان داببن لی هر مان افجلو برگ. بطایبتی وان سالین داویدا از دبینم دریا سوشیال میدیا دا جلو برگین کردی زیده بونه هر وها او پارچین که وان دا بونه تینا خواه کرن و نوجن کرن جی. از بهیوی ما جلو برگین ما کلتورا ما هر گشتر با و بگیجه همو جیهانه جیهان همو بزان با که امجی خودی کلتور و زمان و نتوا و ولاتن. لفی داره ام جیهان داویا گر خواه خوش حتی خلکک دن بمینن دخیر و خوشیه دا.